Slav jwara bixêr hatin. Em îro dîsa bi pênoseyê portreyekî xêz bikin. Vê gavê em yekemîn jina fîlozof Hîpatiyayê çêkin. Me taslakê derxist û niha dest pê dikim. Wekî her gavê ez dîsa ji alî çav dest pê dikim, heke hûn nerm û detayan bikevin wê portre we bêgovman xweşik bibe. Her wiha ez hinekî jê behsa Hîpatiyayê bikim. Hîpatiya yekemîn jina fîlosofekî Yewnanî ye. Wê li ser gelekî beşan ve bê zêdetir jî li ser matematîk û stêrnasiyê xebitiye û berheman derxistiye. Li Pirtûkxaneya İskenderiyê jî ji ser gelek beşan ve ders daye. Gelek xwendewanan gihandiye û di wî serdemê de ji bo zanîstê zêde faydeyê çêbûne. Li belê perwerdeyên xwe li Roma û Atînayê dîtiye û dûvre diçe li İskenderiyeyê û ji wir ders danînê re berdewam dike. Lê mixabin di sala 415 de bi awayekî hovane ji alî çeteyekî ve tê qetil kirin. Ev çaxê li bajarê İskenderiyeyê di navbera walî û mitran ango pîskoposê de gengeşî henin. Li gor çavkiriniyan jî sedema avakirina wan gengeşan Hîpatiya ye. Loma li dijî Hîpatiyayê bertek dertên. Ji ber wan kaos û gengeşiyan gelê wî bajarê Hîpatiyayê wek bê ol û şeytan binav dike. Ji ber wan sedeman jî Hîpatiya ji aliyê çeteyekî Hristiyan bi navê Kıptî tê qetil kirin. û pirtûkxaneya wî jî dişawitînin. Loma ji Hîpatiyayê berhemên wî negihaştiye roja îro. Lê dîsa jî nivîs û nameyên wî yên ku bi fîlozof û zanîstan re parvê kirine henin. Niha jî em vegerin ser weneya xwe. Min nêvê weneyê çêkir. Wî ji bîr nekin heke gava weneyên bi pênosê çêdikin divê pênosa xwe wan nerm bikarbînin û ahenga rengan jî çêbikin. Yani divê hûn acele nekin, gava we acele û hişk pênosê bikar anî wî weneya we jî dibe ku li gorî dilê we çê nebebe. Herî dawî jî ez rengî paş çêbikim û dûvre weneyê me jî xilas dibe. Dûyîna ber de ez wî jî bêjim heke weneyekî û çîrokekî ku hûn bixwazin ez çêbikim û xêz bikim her wiha bi Kurdî vebêjim hûn dikarin şîroveyên xwe de jî binivîsînin. û weneya me jî xilas bû, hêvî dikim li gor dilê we çêbûbe. Heke we eciban dibe hûn dikarin şîroveyên xwe de jî bêjin û qenala me re dikarin abûne bibin. Heya weneyekî nû bimînin xêr û xweşî de.